Belê temaşevan hêja niha jî li Stûdya Arkê me mêvandariya Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Berêz Omer Koçerî kiye. Mamoste Omer dema te baş be. Serçav be, xêr û selamet. Mamoste Omer em ê ji nûçegihanê Arkê Smaîl Elî dest pê bikin. Di nerîna te de ji ber çi Smaîl Elî hatiye revandin û girtin ji aliyê PYD'ê ve? Belê yanî bi rastî yanî ev ne cara ewil e û ne û ne rojnamevanê ewil e jî tê girtin. Li Rojavayê Kurdistanê wek karê rojnamegeriyê gelekî qurs e û zehmet e Rojavayê Kurdistanê. Gelek tên gelek hevalê me û biraderê me yê karê ragihandinê dikin tên girtin û tên îşkencekirin û tên îtîqalkirin û wan nefiya dikin. Înî Îsmaîl Elî yanî nûçegihanekî bi rastî yanî çalakî û pir hene. Pir çalakî û hene li li Dêrikê. Gelek gelek fealiyatê îctîmaî û iqtisadî û seqafî û siyasî wa hemû çika jî ew dike. Xortekî rojnamenûsekî zor baş e. Yanî îro ne bes Îsmaîl Elmî bi rastî îro hemî hemî yanî ev hevalê me yê yê têkilî karûbarê ragihandina arkê bi şekilî bi şêweyekî bi şêweyekî tehdîd îro yanî gelek nexweşî tên serê wa li Rojavayê Kurdistanê gelek wa yanî gelek ji wa îtîqad dikirin wa digirin kamerê wa ji wa sênin kamerê wa dişkênin muedatê wa teswîrê wa wa li wa zehmet ew dikin yanî yanî gir yanî ev nameyeke nameyeke esayîşê PYD ye ji bo arkê ino ew dibînin ino çi kesê îro ne nêzîkî ne nêzîkî ecwayê wan yê ragihandinê bê ew kes yanî divê bê girtin divê bê îtîqalkirin divê bê nefîkirin ji dervayê welêt û îla axirê. Belê mamoste yanî PYD her dem jî wekû te niha jî got rojnamevanan digire li wan dide tiliyê wan jî jê dike. Nerîna te ji ber çi yanî ji bo çi PYD wisa dike? Bi rastî yanî PYD em dikarin bêjin partîkî yanî îstibdadî ye. Ew îstibdada vê partiya ha dihêlê û ew dibînê heqîqet ya mutleq ew tenê yanî xwediya heqîqeta mutleq e. Ey kesê rojnamevan, kesê rojnamenûs îro di çavê Kurdistanê de ne nêzîkî îdara zatî bê, pesnê wa venedê û zirtê wa venedê, wa nebînê tiştekî mezin in. Çi reya muxalif bêjin reya wa ew ji hemberê PYD û esayîşê PYD ve ew kesekî neyar e û kesekî xeter e ser wa. Ew zanin çiqasê xitoreta maykê heye û çiqasê xitoreta qelemê heye û çiqasê xitoreta pela spî heye. Ji wê yekê yanî çi enzîmê îstibdadî li hem li hemî welatên alemê tim dibînin ino Yê rojnamevan neyarî wî şexsî ye yanî. Belê. Yanî dixwaze ino qada li ser rejîma wî bike bi rastî. Û yê tişta mişkila mezin ino yê rojnamevan yanî ne silah ne ne silahê wî heye ne çekê wî heta dîfaa xwe bike yanî silahê wî ew maykê wî ye ew qelema wî ye ew kamera wî ye yanî. Ji wê yekê li her derî û li her derê manatiqê saxin yanî tim em dibînin yê rojnamevan yanî tim tên kuştin yê yê tim tên kuştin tim tên îtîqal kirin tim wa Yanî bes ev namekî nexweş e, tê xuyakirin û navê Îtîhad Demokratî bes nav demokratî ye, tu eleqeta wê demokratiyê tunîn û û tu tu yanî rehetiya karê ragihandinê îro Rojavê Kurdistanê nakin ne illa yê kes nêzîkê feleka we de bê û dora wa û pesnê wa bide. Baş e mamoste Omer, hûn wekû Sendîka Rojnamevanên Kurdistan Sûriye ji bo serbestberdana van rojnamevanên girtî, ev rojnamevanên ku rastî astengiyan tên li Rojavayê Kurdistanê, di nava wan de nûçegihanê Arkê jî Îsmaîl Elî, hûn dikarin çi bikin? Yanî karê me karekî sivîl e. Karê me yanî niha zêdetir em bikaribin yanî ev ewsatên sehafa alemî, munezematên yanî sehafî bila hidûd, va munezematê alemî evê, Yanî muhtem bi karûbarê sehefiya û himayet û himayeta heyata wan. Em dikarin meselen îro em dengê xwe bigihînin wa, em bêjin wella hevalê me filan kes hatiye girtin, filan kes hatiye îhtîqal kirin, filan kes hatiye îxtîtaf kirin. Yanî em ji xeyrê vê bi rastî nikarin tiştek bikin. Em dexta me dextekî bi îlamî, em îlamî ne. Em nikarin tiştek dî bikin. Di vî warî de we ta niha tiştek kiriye, we tu name ji wan re şandiye, we tu peywendî bi rêxistinê mafê mirovan kiriye? Me ew beyana niha ev çi hevalekî me li Rojavayê Kurdistanê bê girtin yan bê îxtîtafkirin em Yanî beyanatê xwe derdixin, em bêjin em waqî dibêjin çawa hatiye girtin, çawa hatiye îxtîtafkirin, kê girtiye, kî cihata girti, li kî derê niha li kî hefsê wan e. Tefasîlê ser girtina wî em rê dikin ji va cihatê yê Munezematê Alemî yê Hîmayeta Sehafîya dikin li Rojavayê Kurdistanê û li her derê taban. Ew çi bersivê nadin we? Yanî bersiv tê, bersiv tê nedin me meselen ew yanî biriya xwe yanî tewasilê dikin. Cîhatê yê niha hukm dikin, hukmê emrwaqi li Rojavayê Kurdistanê. Belê gelekî Bes bi rastî, bi rastî ez dixwazim ji te re vê bêjim, yanî ev ev îdara ha tu guhdanê li tu kesî nake û çi kesê çi kesê yanî nîhaîyen îşê xwe ji wan nayîne. Û yanî em ev em zanîn jî beyanatê me hemî vala ne û tişta ew bixwazin wê wê dikin. Bes yanî weke wacib bike ser me em teyîda hevalê xwe bikin û em yanî dema we bikin. Belê gelekî spas Neqîbê Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Berêz Omer Koçerî li ser amadebûna te îro li Stûdyo Arkê gelekî spas. Ser çava.